Dem baş xwendekarên hêja. Îro jî me ji pirtûka refa niha ya bîrkariyê bidin. Ji xwe em giyabûn beşê şeşem û waneya duyem. Navê waneya me jî bikaranînên fonksiyonê. Ji xwe ji rûpela 185an dest pê dike, hûn jî dikarin pirtûka xwe li ser rûpela 185an vekin. Ka em ji xwe re bi hev re li vî wêneyî binerin. Ji xwe wek wek li cem me xuyanî dike zad e. Li cem me kam çi sûdê li ji vê wêneyê digirin? Li cem me dema ku baran zêde were cem me hilbirîna em bêjin genim pê re zêde dibe. Yanî guhertina bi hev re ye. Tişkî dijî em kar bêjin, em bêjin dema ku yek xwarinê zêde bixwe pê re qelew dibe. Bi hev re tê guhertin. Ji xwe îro waneya me li ser guhertina bi hev re ye, piştre me yek din jî bibin. Ana me herin guhertina bi hev re. Ji xwe me got mînak me zad anî ziman, me got xwarin jî du tişt bi hev re ye. Ka me bi hev re bixwînin guhertina bi hev re. Dibêje Trombêlek bi lezeke neguhêr, yanî leza xwe naguhere, wek mînak em bêjin leza wî ser sedî xelas ser sedî dimeşe, naguhere ne kêm dike ne zêde dike. Ve leza wê 15 mitre di çirkê de dimeşe heger dirêjahiya ku meşiyaye de mitre di demeke tî çirke de Çirke de be, em tabloyê çêkin û piştre em wê tabloyê grafîkî nîşan bikin. Li cem me vir dem heye û cem me dirêjayî heye. Ji xwe deme dem cem me bi çirkê ye, çirke sembola yê T ye û li cem me dirêjayî jî bi sembola D ye. Em ê em ê tabloyekê çêkin. Em ê tabloyek li vir çêkin. Em ê vê mînakê çareser bikin. Em bêjin A yekê. Em werin tabloyekê çêkin. Heger vir em tî deynin, ji xwe me got tî dem e, vir jî em dî deynin dirêjahî. Ji me re gotinê di her çirkekê de 15 mitra dimeşe. Di çirkekê de 15 mitre dirêjahiyê dimeş. Heger di çirka de wê çend mitra bimeşi wê sîh mitrî bimeşi. Heger sê çirka de wê çend mitro bimeşi wê ceme 45 mitra. Heger di çar çirka de Çar çirka bimeşê ceme çiqasî dirêjayî dime 60. Her çiqasî em çirka zêde bikin pê re dirêjayî jî zêde dibe. Ji xwe heya vir bes e. Ji xwe li vir ceme çi tê diyarkirin? Li vir ceme tê diyarkirin bine çiqas çirke zêde dibe me re dem jî ceme dirêjahî jî zêde dibe bi hev re. Guhertina bi hev re. Ka werin em grafîka wê çêkin. Cem be. Tawareya eksatayî, eks ekstavir û tawareya y te, y y davir. Em ê vê tabloya xwe di grafîk di grafîkê de bi cî bikin. Bû bir em ê şûna eksê yê em ê şûna. X'ê em ê deynin çirke T û şûna Y'ê jî em ê deynin D. Em werin cem me T cem me yek heye. Cem me yek heye. Ê bi rengekî rengekî din çêkin em ê bêjin vir cem me yek û cem me dido heye, cem me sê çirke heye, cem me çar çirke heye. Û dî dirêjahî cem me 15 ye, li cem me 30 ye, li cem me 45 heye û li cem me 60 heye. Ka em wan bi tîkan bigihîn hev, cem me çirkekê di 15 mitra dimeşe, di çirka de 30 mitra dimeşe, di sê çirka de 45 mitra dimeşe, di çar çirka de 60 mitran dimeşe. Ji xwe li cem me rastekek navbendê re derbas dibe çêdibe. Rastekek tîk ceme çêdibe. Ev bû rastek ceme yek rast çêdibe. Min ev vir em çi dibînin? Li gorî grafîkê jî min ev hev re. Ceme çirke zêde dibin, ceme dirêjahî zêde dibin, hev re. Zêde dibin. Li vir em çi encamê digirin? Em encamê digirin ku rêjeya rêjeya dî belavî tî her dem Cemeyan her car yeksanî yeksanî çi? Yeksanî hejmara pazdayî. Yan yeksanî hejmareke neguhêre, yeksanî hejmareke neguhêre. Ew jî cem e pazdeh. Cem e rêjeya me dî belavî tî. Yani cem e dirêjahî belavî demê. Cem e çi hejmar derdikeve cem e 15. Yani neguhêr e. Ka em em bi cî bikin em bêjin 15 belavî yekê pazdehî. 30 belavî du ew jî pazdehî. 45 belavî sê ew jî pazdehî. 60 jî belavî çara ew jî pazdehî. Her tim heman hejmarê didime cema 15 ji bo wilo me navê kir neguhêr. Ango Ango li cem me dî belavî tî çiqas didime 15 her tim 15 didime. Her wekî din heger em ê hevdana çeperast çêkin wê cem me dî bibe yeksanî 15 hevdanî tî. Di vê rewşê de em çi dibînin? Her ku dem zêde dibe, li cem me dirêjahî jî pêr zêde dibe, bi hev re. Her ku dem zêde dibe, dirêjahî zêde dibe. Em bêjin mînak, şûna tî em yekê dênin, 15 hevdanî yek, pazdehî, cem me dem jî zêde bi pazdehî. Li vir çi nirxî dide demê, cem me dirêjahî derdikeve, bi hev re. Li vir cem me di vê rewşê dibe çi? Dibêje em hejmara hejmara neguhêra guhertinê tinê cem e çi ye? Cem e ew jî pazdeh. Ji xwe ana me berî wê jî got, Tu çi hejmarî hevdanî 15 bike wê li cem te bibûre tu çi. Tu 15 hevdanî çi bikî li cem e? Wê cem e nirxê dirêjahiyê derkeve. Yani tu çi bidi demê wê dirêjahî derkeve. Ji xwe vir jî me got, me tabloyê jî çêkir, me grafîkayê çêkir, me vir jî wekî rêje me çêkir. Me wilo me mînaka xwe bi dawî kir. Ka em ê herin mînakek din. Ya em pênaseyê bixin dûr me her mînak din. Pênase dibê çi? Dibêje guhertina bi hev re fonksiyona ji pileya yekem e û bi awayê y belavî x'ê yeksanî kî. Y belavî x'ê vay wek vê yê. Ev şûna y ye, ev şûna x'ê ye. Yeksanî çi kî? Yeksanî hejmarekê ye. Hejmareke neguherceme 15 yê vir. Tê nivîsîn li gorî ku kî ne yeksanî sifir be. Divê ceme kî ne yeksanî sifir be. Ango y yeksanî kî hevdanî x. Ji xwe ceme kî neguhêra guhertinê ye. Vay vir jî ceme derket vay. Ji xwe me got dî şûna wayê yê û kî hejmar e, hejmara neguhêra guhertinê yê, ceme tî jî dem e. Em werin têbîniya xwe bixwînin, têbînî dibê çi? Ji xwe berî her têbîniyê ceme vir hevkêşeya me yan fonksiyona me ji pileya yekem e, ji xwe berê me biriyê hevkêşeya yan fonksiyona ji pileya yekem her tim xêzika wê rast e. Vê ji bîr nekin. Em werin têbîniya xwe bixwînin, têbînî dibê çi? A yekê dibêje xêzkirina xêzika grafîkê ji y yeksanî kx re xêzikeke rastekêkê ye ku di navendê re diçe. Wa vir cem e navendê re derbas bû. A di dua dibê çi? Dibê em ji kî re neguhertina yan neguhêra guhertinê re Yan jî dikare bêje xwariya rastekê. Dibêjin ango kî yeksanî im. Yani cem me kî yeksanî im e. Kî me got hejmareke neguhêr e. Cem me ji xwe im çi bû? Me berê me biribû xwariyê. Xwariya wê di dim e. Ka em ê herin yek din. Mer mînakê dibêje em xêzika rasteka ku guhertina bi hev re y yeksanî sisê x nîşan dike xêz bikin. Ka vê mînakê jî bi hev re çareser bikin. Em ê tabloyekê çêkin ji bo em karibin grafîka wê derxin. Bes berî tabloyê ceme çi xwestine? Em ê xwariya wê derxin. Guhertina wê dîsa em ê dubare bikin bixwînin. Em xêzika raseka ku guhertina bi hev re wa yeksanî sisê x nîşan dike xêz bikin. Li cem me vir xwarî wê çi derkeve ji xwe berê me biriyê. Li cem me xwarî yan jî neguhêra guhertinê cem me me dênin xwarî. Wê li cem me çi derkeve? Wê li cem me derkeve sisê. Ji xwe sisêwayî cem me xwarî yan xwariya rastekê, xwariya rastekê cem me derket sisê. Ji bo em xêz bikin, xêzkirin. Em ê tabloya xwe çêkin. Li vir cem e a yekê bêjin x û a di dua y a din jî xal. Heger em X'ê em sifir bidênê. X sifir be, ji xwe wê sê jî pêr here. Sifir hedan sê dire dibi sifir, y jî cem e dibi sifir. Heger X em sifir bidênê wê y jî sifir bidime. Ji xwe di navendê re yê sifir cota rêzkirî sifir sifir e. A din, heger em X'ê yekê bidênê. X em yekê bidênê. Heger şûna X'ê em yekê dên, yek hevdanî sisê, wê sisê bi, y mer derkeve sisê. Ji xwe cota rêzkirî em bêjin a cem X yek e û cem. Y jî sisê yî. Ka em ê werin grafîka wê çêkin. Vir cem e x e, ev x dabir e. Vir cem e y e, vir jî y dabir e. Em ê xalê xwe nîşan bikin. Cem e xala yekê cem e sifr e, y o ye. Cem e xala din ser tewareya eksata yek e. Li ser tawareya wayeta jî sî. Yek, du, du, si, sê. Ev si sê ye. Em ê tîkekî wan bikîn hev. Ku li cem e. Li cem e rastekek çêbibe wê di navendê re derbas bibe. Ji xwe berê me got xutê xwarî cem e pozîtîf be wê ber bi jor ve biçe. Wilo me ev mînak jî me bi dawî kir, ez ê dubare bikim. Cem me destpêkê me xwarî derxist, xwarî derket sisê. Ji bo grafîka xwe jî me tablo çêkir, me got x heke sifir bidênê, y sifir derkeve. Heger em x carekê yekê bidênê, carekê sifirê sifir derkeve û y jî sifir derkeve. Heger x yekê bidêmê wê y sisê derkeve. Me ser grafîka xwe me çêkir û cem me rastekek di navendê derbas bû. Di navê derce me derbas bû. Ana me herin mînakek din. Vir cem me em ê mînaka din ka me çawa çareser bikin. Rêbazek din jî cem me heye em karin wê mînakê pê çareser bikin. Têbînî dibê çi? Dibê em dikarin guhertina bi hev re bi alîkariya rêjedariyê bi kar bînin. Em karin guhertina bi hev re rêjedariyê bi kar bînin. Heger Cota rêzkirî a yekê x yek û y yek, cota rêzkirî a diduwa x didu û y didu du cotên rêzkirî bin, wê demê ceme y yek belavî x yek yeksanî y didu belavî x didu yeksanî kî. Kî ji xwe berê me gotî hejmareke ceme neguhêr e. Rêjedariya bi hev re nîşan dike dema ku x yek û x didu ne yeksanî sifir bin. Ev ceme em karin di riya rêjedariyan jî çareser bikin. Ka em herin mînakê. Mînak dibê çi? Dibêji em sê hejmarên ku komkirina wan 24 be û rêjedariyeke bi hev re bi hejmarên yek û du sê re çêkin bibînin. Em ê vê mînakê bi alîkariya rêjedariyê em wê çareser bikin. Em bi alîkariya rêjedariyê ka em ê çilo çareser bikin? Em ê bêjin heger Heger hersî hejmar ceme çi bin? Ceme em bêjin x, y û z bin. Wê demê kam rêjedariya xwe çêkin wê çi bibice me? Me got her sê hejmarê me x, y û z. Em ê rêjedariya xwe çêkin. Em ê bêjin x belavî yekê yeksanî. Y belavî didwa. Z belavî sisya li gorî wan dayî me. Ji xwe taybetmendiyek rêjedariyê heye em wan karin gişa bi hev re kom bikin. Li cem me bibe X zêdekî Y zêdekî Z. Cem me hejmar jî yek zêdekî du du zêdekî sisê. Ji xwe wan gotiye hersî hejmar çi ne komkirina wan 24 e. Wan dayî me. Hersî hejmar cem e komkirina wan 24 e. Em ê. Paranê jî kom bikin sisê û dido pêncê û yek dibe şeş. Cem e çi derdikeve encam 24 belavî şeşa li cem e çar derdikeve. Em ê çara li vir deynin ji bo ku me re xuyanî bike. Li vir ana me herek me me giş bi hev derxist. Me herek başqa derxin. Yek bi yek me bikin, me çareser bikin. Vir cem me x belav yekê em bêjin yeksanî çara. Me hevdana çeperast çêkin ê me re bibe x yeksanî yek Hevdanî çar a. Her wekî din yê bibe x yeksanî çar. Yek hevdanî çar çar e. Av du di. Cem me y belavî doyî. Ew jî mê yeksanî çar a yî. Her wekî din mê çeperast çêkin. Yê bi cem me bibe y yeksanî di do hevdanî çar a. Her wekî din cem e Y di do hevdanî çar derdikeve heşt. Asya a dawî ji xwe cem e Z belavî sê yî. Ew jî yeksanî çar a. Her wekî din mê hevdana çeperast çêkin ku cem e bibe Z yeksanî sê hevdanî çar a. Her wekî din zêd sisê hevdanî çara derdikeve 12. Ka wan kom bikin gerek çi derkeve? Derkeve 24. 12 û heşt dibi 20 û çar dibi 24. Wê demê karê me rast e. Hersî hejmar hersê hejmar Çi ev in? Cem e çar e û heşt e û 12. Me wilo em mînaka xwe jî bi dawî kir. Li vir me guhertina bi hev re bine me bi hev re çêkir. Guhertina bi hev re me dawî kir. Ana em ê herin a din guhertina va jî. Cem me li vir wêneyek li pêşberî me ye. Li vir jî cem me guhertina va jî diyar dike. Çawa? Çiqas yek meselen bi cihî bilind dibe ewqasî germahî pê re kêm dibe. Yan germahiya hewayê pê re kêm dibe. Veya guhertina va jî. Çiqas yek cihî bilind dibe germahiya hewayê pê re kêm dibe. Va jî hev in. Ka em Em ê her mînakê li ser bibin ji bo ku em bêtir têbigihêjin. Mînak dibêje guhertina va jî ji xwe a di duwayê ve ye. Dibê heger rûbera milkêşekê se be û dirêjahiya dûrahiyeke wê x be û ya din jî y be. Yekî x û yekî y û wê demê zagona me s yeksanî x hevdanî y ji xwe zagona rûberê yê yan dirêjiyayî hevdanî firehiyê dema ku rûbera milkêşê neguhêr be û yeksanî sîh santîmetredan be em dikarin vê tabloyê çêkin. Me destpêkê milkêşa xwe çêkin. Cem me ev milkêş in. Cem me ev milkêş in. Û rûbera wê jî danime. Rûbera wê çiqas da me? Rûbera wê 30 santîmetr da. Gotî dirêja yekê ji wan x û yek ji wan jî y. Ji xwe em nizanin. Û cem e zagona rûber jî danime. Zagona rûber S yeksanî X hevdanî Y ji xwe berê me biriyê. Dirêjayî hevdanî firehiyê. Ka me bi hev re tabloya xwe çêkin. Em ê yekê x û yekê y dînin. Cem me ji xwe hevdana wan çiqas dike 30 santîmetre. Bir sîh didime hevdana wan. Em ê li di hejmara bigerin ku dirêjayî hevdanî firehî cem me sîh derkeve. Em bêjin mînak em bêjin sê hevdanî daha. Sê hevdanî deh wê sîh derkeve. Em ê li yek din bigerin em bêjin pênc hevdanî şeşa ew sîh derdikeve. Em bêjin şeş hevdanî pênca ew sîh derdikeve. Em ê bêjin deh hevdanî sisiya ew jî sîh derdikeve. Li vir li gorî vê tabloyê em çi li cem me tê diyarkirin çiqas nirxê eksê zêde dibe nirxê wayê pê re kêm dibe. Yanî vaj jî hev. Eks zêde dibe way kêm dibe. Kamê vê tabloyê em ê grafîka wê çêkin. Em ê grafîka xwe çêkin. Cem me piçikî wê dirêj bikin. Li vir cem me tewareya x hate, x, x dabir û li cem me y, y dabir. Ji xwe vir jî navend. Em werin. Eger x sisê be, ji xwe cem me çar hejmar me nivîsandine bêjin ji siyayê heya dihayê be. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh. Û a dijî deh e. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh. Em ê hejmarê xwe jî diyar bikin. Yek, du, sê ye. Çar, pênc, şeş û a dawî jî deh. Ev jî cem e sê, çar, pênc û şeş û deh. Kamê wan tîka wan bigîn hev. Cem e sisê bi dehar. Cem e pênc bi şeşar. Herek xaleke ceme çêdike. Ceme şeş bi pêncar e. Ceme deh bi sisyar e. Ji xwe vir ceme wê xêzikek tewandî çêbibe. Xêzikek tewandî ye. Ji xwe wextê xêzik tewandî be wê demê fonksiyona me ji pileya duyem e. Li vir ev xêzika tewandî jê dibêjin parçeyek ji hîperabolê ye û sêmetrîka wê li gorî navendê çêdibe li vir e. Ev sêmetrîka wê jî. Li vir cem e me got va jî hev in. Li vir cem e li gorî zagona wê em bêjin cem me em encam digirin ku ku x Hevdanî y wê cem e her car yeksanî yeksanî wê yeksanî çi be? Yeksanî hejmareke neguhêr be yan yeksanî qasiyeke siyeke neguhêr. Ji xwe ceme neguhêre. Ceme ew qasî jî çi ye? Ceme çi bû? Li ceme sî. Em bikarin bi awayekî din jî çêkin. Ango Ango ceme X hevdanî Y çiqas mer derdikeve? Sî. Em em ê her du aliyan belavî qatê wayê bikin. Qatê wayê cem e çî? X e. Mêvyalî belavî X'ê bikin, mêvyalî jî belavî X'ê bikin. Cem e dibi çi? Cem e vir X bi X'ê re dire, cem e dimîne Y yeksanî sî belavî X'ê. Cem e ev derdikeve. Li vir cem e li vê rewşê çawa dibe? Çiqas em nirxê X'ê em hejmarkê mezin bidênê wê Y pê re biçûçik bibe. Wek mînakê em ê deyên li vir ji bo em bêtir têbigihêjin em bêjin Y yeksanî sîh belavî em bêjin deha. Sîh belavî deha çiqas me derkeft sisê. Ana em ê nirxê X'ê mestir bikin. Li vir jî sî em bêjin belavî 15. Wê çiqa mer derkeve? Wê mer derkev di du. Vir em çi dibînin? Çiqas em nirxê X'ê mezin bikin, zêde bikin, wê nirxê Y'ê me re kêm bibe. Va jî hev çêdibe. Wê demê Ceme hejmara neguhêra guhertinê çi ye? Ceme vir hejmara neguhêra guhertinê çi ye ceme? Sî. Sî. Zê lez dubare bikin cem me li vir me milkêş çêkir û rûberayê wan dayî me 30 santîmetre da me. Cem me gotî dirêjayê yekê X û yek jî Y. Me tablo çêkir me danî X û Y. Em ê li deh hejmara bigerin ku hevdana wan bibi sîh. Vir me got deh û hevdanî sê wê sîh derkeve. Vir pênc hevdanî şeş ew jî sîh derkeve. Vir me got şeş hevdanî pênc ew jî sîh derkeve. Deh hevdanî sisê ew jî sîh mer derdikeve. Me ev tabloya xwe me grafîkî jî çêkir. Li cem me xêzikek tawandî çêkir. Me got wek hevkêşeya ji pileya duyemê yan faksiyona ji pileya duyemê. Cem me ev xêzika a tawandî çêbû. Xêzika tawandî parçeyek ji hîperapolê ye û sêmetrîka wê jî li gorî navendê me çêkir. Me got em encam digirin ku X hevdanî Y wê her car yeksanî qasiyeke neguhêr be. Çi yê me got sî yê. Tu çi hevdanî tu çi hejmarî hevdanî hevdu bike wê cem me sî derkeve ji xwe li gorî tabloyê. Gelek hejmar jî hene. Li vir cema me got ango X hevdanî Y yeksanî sî. Me her du alî belavî qatê Y'yê kir, X ceme çû ceme bû Y yeksanî sî belavî X. Li vir me çi got? Di vê rewşê de me got çiqas em nirxê X'ê mezin bikin wê nirxê Y'yê pêr biçûçik bike. Me mînak jî ser çêkir û me nivîsand hejmara neguhêra guhertinê ceme çi derket? Sî. Me wilo mînaka xwe çareser kir. Pênase dibê çi? Pênaseya me dibêje guhertina va jî faksiyona ji pileya duyem e. Ji xwe li gorî vir me got, ji xwe xêzika tewandî çêbû cem e ji pileya duyem e û bi awayê y yeksanî kî belavî x. Va li cem me ev kî belavî x e. Kî me got hejmareke neguhêr e belavî x y. Tê nivîsîn li gorî ku x ne yeksanî sifir be. Divê x cem me ne sifir be. Ango X hevdanî Y yeksanî kî. Me got kî çi ye? Neguhêra guhertinê ye. Werin têbîniya xwe bixwînin. Têbînî dibe çi? Dibe xêzkirina xêzika grafîkî ji guhertina va jî re parçeyek ji hîperabolê ye. Ev perçeyek ji hîperabolê ye. Em wer mînakê çareser bikmînan dibê çi mînak? Dibêje em xêzika rasteka ji X hevdanî Y yeksanî nîgetîv di do re xêz bikin. Ka em ê bi hev re vê mînakê çareser bikin. Cem vir em giyan mînaka yekê dibêje em xêzika rasteka ji X hevdanî Y yeksanî nîgetîv di do re xêz bikin. Em ê li vir deynin x hevdanî y yeksanî nîgetîv di du. Em ê cem xwe tabloyê çêkin. Li vir X, vir jî Y, vir jî xal. Heger em nirxekî bidin X'ê, em bêjin em yek hejmara yekê bidin X'ê. Yek hedanî Y, Y. Wê cem me Y çi derkeve, wê negatîv di do derkeve. Ev xala wê cem e. Yek ser tewara X'a te yek e û tewareya Y'a te jî di do yî. A din, heger em hejmara di do bidin X'ê. Wê Y çiqas me derkeve di do hevdanî Y di do Y. Her du aliya belavî qatê Y'yê bikin. Wê cem me Y çi derkeve vir negatîf di do belavî di do wê cem me derkeve negatîf yek. Cem cota rêzkirî çêdibe ser tewareya yeksata di do yê û ser tewareya Y'ya negatîf yek. Heger em çara bidinê bidin X'ê. Heger em çara bidin X'ê. Heger em çara bidin X'ê, wê Y çi derkev me re? Çar hevdanî Y wê bi çar Y. Her du aliya belavî çara bikin wê cem me derkeve nîgetîf yek belavî di du. Cota rêzkirî ser tewareya X'a ta çar e, ser tewareya Y'a ta nîgetîf yek belavî di du yî. Em ê werin grafîka wê jî çêkin. Vir cem me tewareya X X dabire, vir cem me tewareya Y Y dabire. Em werin xalê xwe nîşan bikin. Vir cem me xala yekê cem me yek ser tewareya X'a dayê û nîge di do ser tewareya wa ev di do yê. Em ê bi tîka wan bigihîn hevdu. Cem me xalek çêbû. Vir nîgetîf di do vir jî yek. Xala a di duwa di do ser tewareya X'a dayê ev di do yê û nîgetîf yek ser tewareya Y'a dayê vir nîgetîf yek. Em ê wan bigihîn hev ev jî cem me xalekê çêdike. A siya wada wî ji xwe çar ser tewareyek satayî me got do sisê çar ev sisê ev çar e ceme nîgetîf yek belavî do kêmî yekê yî li vir e em ê wê jî xalekê jêr çêkin. Hersî xalê xwe wilo me nîşan kir. Em ê wê ceme rastekek qewandî çêbibe. Me got ew rastek jî parçeyek ji parapolê ye. Me got sêmetrîka wê jî li gorî navendê wê li vir çêbibe. Wilo me ev mînaka xwe jî me bi dawî kir. Ana me herin têbînî dibê çi? Dibê em dikarin guhertina va jî bi alîkariya rêjedariyê bi kar bînin. Me guhertina bi hev jî me rêjedariyê bi kar anî û em karin ava jî jî rêjedariyê bi kar bînin. Dibê heger cota rêzkirî x a yekê x yek y yek û a dua x di du y di du du cotê rêzkirî bin wê demê cem e x yek Hevdanî y yek, yeksanî x di do, hevdanî y di do. Li vir cem e çi derdikeve? Y yek belavî x di do, yeksanî y di do belavî x yek. Em ê her mînaka xwe çareser bikin ji bo ku em bêtir têbigihêjin. Mînak dibê çi? Dibê heger dibêje mînak dibêje heger komek ji çar xwendekaran Karibin polên dibistanekê di şeş rojan de boyax bikin. Çar xwendekar di şeş rojan de boyax dikin. Çend roj ji bo boyaxkirina polan pêwîst in heger kom ji heşt xwendekaran re be. Ka me bi hev re vê mînakê çareser bikin. Dibê heger komek ji çar xwendekaran karibin polên dibistanekê di şeş rojan de boyax bikin. Eger çar xwendekar bê wê di şeş rojan de boyax bikin. Dibêje çend roj ji bo boyaxkirina polan pêwîst in heger kom ji heşt xwendekara re be. Cem e çar xwendekar bû di şeş roja de, cem e heşt xwendekar bû çend roja de boyax bikin. Em ê rêjedariyê bi kar bînin. Em karin wek cota rêzkirî jî çêkin. Em ê bêjin heger çar xwendekar be wê li cem e di şeş rojan de xelas ke. Heger di heger heşt xwendekar be wê li cem e çend roja de Ji xwe cem ne diyar e çend roja de wê xelas ke. Ji xwe wek cotê rêzkirî vir cem e x yek e û cem e vir y yek e. Vir cem e x di do ye û vir cem e y di do ye. Heger em hejmarê Yan hejma yan rojan em ê roj bi tîpekê nîşan bikin em bêjin x. Eger roj em bêjin x. Em ê wan hevdanî hev bikin wê cem me bibe çar hevdanî şeşa yeksanî heşt hevdanî x'ê. Cema wek hevkêşayek çêdibe, çar hevdanî şeşa ceme derdikeve 24, yeksanî heşt hevdanî eksê bibe heşt eks, me her du aliya belavî qatê eksê bikin, her du aliya belavî heşta bikin. Bi ceme bibe eks yeksanî ceme ji xwe heşt belavî heşt bi hevdûr dire ceme dibîn eks. 24 belavî heşta ceme derdikeve sisê wê sê roj sê roj in. Ceme heger heşt xwendekar bûn sê roja de bi dawî bike. Li vir ceme wextê çar xwendekar bûn çar xwendekar bûn şeş roja de xilas kirin. Ceme wextê ku heşt xwendekar bin sê roja de. Wê demê ev guhertina va jî ye. Çiqa hejmarê xwendekara Bêtir bibe wê ewqasî wê ewqasî rojê wê kêm bibin. Bi vî awayî em digihêjin dawiya waneya xwe. Heya ew bimînin heya waneyek din bimînin di xêr û xweşiyê de.